Îro mijara me Helebçe ye. Na ne ji bo komkujiya Helebçeyê, ji bo biryara Helebçe bibe parêzgeh yan na em ê sê deqeyên xwe ji bo vê yekê veqetînin. Pêşî em qala vê yekê bikin. Di sala 1988 an de tenê di şevekê de rejima Baas 5000 Kurd kuştin. Ji ber vê yekê îro li dinyayê her Kurd Helebçeyê bi vê qetlîamê dinase, bibîstîne. Lê mesela me ya îro ne ev qetlîam e, meseleyekê din e. Mijara me ya îro Helebçe wê bibe parêzgeh yan na? Ev ji ku derket? Ji mebûsên Kurd ên li Parlamena Iraqê derket. Mebûsên Kurd serî li Parlamena Iraqê dan, xwestin Helebçe bibe parêzgeh. Li Iraqê 18 heb parêzgeh hene. Sê heb di nav Herêma Kurdistana Federe de ne ew Duhok, Silêmanî û Hewlêr in. Helebçe wekî navçeyekî piçûk di nav Herêma Kurdistanê de ye lê ne parêzgeh e. Ji bo vê yekê parlamenterên Kurd yên li Parlamentoya Iraqê xwestin Helebçe jî bibe parêzgeh û serî li parlamenê dan. 25 Adara 2025 an ji bo vê yekê civîn çêbû. Lê nebû parêzgeh Helebçe çima? Ji ber ku piraniya dengan lazim bûn, parlamenterê Kurd beşdar bûn, lê parlamenterên Iraqî yanî yên dervey Kurdan beşdar nebûn loma biryar nehat girtin ku Helebçe bibe parêzgeh. Biryar ji bo rojekî din hat paşvexistin. 26 Adarê dîsa li dar ket lê dîsa piranî tune bûn û biryar nehat girtin. Rewş dewam dike. Çend roj berê parlamenterên Kurd ên Parlamentoya Iraqê gotin meclis ji bo vê yekê necive, biryarê nestîne, Helebçe nebe parêzgeh em ê meclisê boykot bikin. Îro dehê Nîsana bi navekî din dehê Avrêla 2025 an e. Îro parlamenterên Kurd ên Parlamentoya Iraqê parlamento boykot kirin û beşdarî xebata nebûn. Çima? Ji ber ku îro jî piraniya parlamenteran li hev neciviyan, li ser Helebçeyê biryar nedan. Parlamenterên Kurd bi israr in dixwazin Helebçe bibe parêzgeh û ji bo vê yekê hewldana xwe didomin loma îro parlamento protesto kirin, beşdarî xebata nebûn. Çima muhîm e cihekî bibe parêzgeh? Li gorî zagona Iraqê her parêzgeh hinekî xweser e. Li wê derê meclis walî tê hilbijartin. Ê demekî berê waliyê Kurd li Kerkûkê hat hilbijartin digel ku Kerkûk ne di nav Herêma Kurdistanê de ye jî. Û dema navçeyekî bibe parêzgeh ji alî budçeyê ve jî ji alî asayîşê ve jî rewş diguhere. Ana li Parlamenta Kurdistanê sê heb parêzgeh hene. Hewlêr, Duhok û Silêmanî. Ger Helebçe jî bibe parêzgeh wê bibin çar. Parêzgeha Silêmanî di destê YNKê de ye. Parêzgehên Duhok û Hewlêrê jî di destê PDKê de ne. Helebçe YNK serdest e. Ger Helebçe bibe parêzgeh wê bibe du parêzgeh di destê YNKê de, du jî di destê PDKê de. Jê wêdetir ya muhîm ew e ku navçeyekî wekî Helebçe ku 135,000 serjimariya wê heye bibe parêzgeh û heqê wê bê dayîn.